Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan hîro dersa me ser pênc tiştan e, pênc emelan. Ramekev heta tu pênc va emelan tinî şûnê. Ecirne pir e mezin, emelekî pirî xweş. Pê Xwedê Teala û gurê te af bike. Got, Heger tu va pênc emelan bikî berî got tu rakevî. Çi ne? Pêxember aleyhî selatu weselam va tişta me re gotî. Tiştê yekê ku însan bike gelê misilmanan berî xwe di ciyê xwe ke. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ya fulan, got tu xwe berî ciyê xwe kî desmiyeke xwe hilîne. Leno wextê ku însan desmê hiltîne û xwe dike ciyê xwe ku radikeve, dibê Xwedê Teala melaîkakî danê ber serî te. Melaîkak li ber serî te disekine, dibê Allahumma xfîr leh. Dibê Ya Rabbî tu gunê wî af bikî, Ya Rabbî tu gunê wî af bikî heta tu ji xew radibî. Çi keramet e! Melaîke gurê hane de'ê xwe li cem Xwedê Teala ve nagerin, ji te re de'an bike bê Ya Rebî tu gunê vî afikî sebî xatirî ku tu bi desmî raketî, tahir raketî, pak raketî. Va jî şîreta Pêxember eleyhî selatu weselam e. Va şîreta yekê eno em desmî bigirin û rakevin. Şîreta duyê jî ku Pêxember eleyhî selatu weselam li me kirî ku eno witirê xwe bikî berî rakevî. Nimî witir bike û rakeve. Pê ecir were şûnê, pê sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam Îsa hûnê şûnê gelê misilmanan. Şîreta sisiyan Pêxember eleyhî selatu weselam me re dibêje sê derban Sûretul Îxlas, Qul huwellahu ehed. Vê sûretê, Qul eûzu rebbin nas, Qul eûzu rebbil feleq, her yekê sê xetran însan bixwînê berî ku rakeve gelê misilmanan. Pêxember eleyhî selatu weselam hedîseke din ê de dibê, Însanî ku weswasan ditirsê, însanî ku xewnê xwe nexweş dibînê, çi bike destê xwe ber hev dide, sê derman Qul huwellahu ehed bixwînê pifêke û rayê canê xwe gişkî xê. Ê didiyan eynî sin, binî wê, Qul eûzu birabbil feleq sê derman û pifêke û rayê canê xwe xê. Ê sisiyan eynî se, Qul eûzu birabbin nas pifike û rayê canê xwe gişkî xe înşeallah xewnî pîs durê darin, weswas durê dare, tiştekî xerab nabîne di xewnê xwe de. Şîreta din e ku Pêxember eleyhî selatu weselam me re dibêje a çaran bi qîza xwe re got, qîza xwe hat got bavê xwe re got Pêxember eleyhî selatu weselam got em xizmetkarekî dixwazin xizmeta me ke. Pêxember eleyhî selatu weselam got, Ez tiştekî ji xizmetkaran ji we re çêtir bêjim? Got, Bêje ya Resûlê Xwedê Teala. Got, Bêje. Got, Berî tu rakevî, sû sê xetran bê Subhanallah, sû sê xetran bê Elhemdulillah, sû çar xetran bê Allahu Ekber, tu sibê rabî we Xwedê Teala qewetekê te dê, hîlekê te dê. Di xizmetê malê xwe de, di xizmetê şixulî xwe de, di xizmetê Xwedê Teala li îbadetê de wê Xwedê Teala li qewetekê te bê. A pêncan gelê misilmanan însan bike ku xwe kire ciyê xwe bî Ya Rabbî Rabbena la tec'al fî qulûbîna xillen ala ehed xillen lillezîne amenû Ya Rabbî tu heqdê û xillî û nerindî ji dilî min derxî Ya Rabbî. Got kê heqî min a şor kirî, kê şor li ser min kirine, kî çi ser min gotî min ew af kir ya Rebî tu wî af bike. Tiştekî dilî xwe da mêlîne û rakeve pê Xwedê Tealan va gunê te af dike. Û tiştne din e jî hene Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjin înşeallah Xwedê Teala qismet ke em e va sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam şîretne hene gotine Em e bêjine înşeallah berî ku însan xwe ciyê xwe kê rakeve wila wextê radibe wila dû nimêra em e bêjin ku Xwedê Teala qismetê me ke. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.